Navê min Ehmed e. Bavê min Hacî ye. Bapîrê min Îsiv e. Gundê me Avyan e. Em Avyan Xwedê dayîn mezin bûn. Wextê ku em hatî Başûr cardî Şirnex xira bû. Baskî ser çêbî, însanê we hatin qetilkirin. Em bija pismamê min û xwe jî dijmin ser komirê kir bi şehîdê xwe. Ha wê derê de milet ew jî derbazî vê derê bî. Vîya serbestî ta ku hindî jî hikûmetê got hema ya terkî botan xira bibe çi dibe bila bibe. Anî heta têxistin erebê xwe de tanî hetî dike herin bigihîn Barzaniya xwe. Tanî derbas kirin em hatî bi hêrê bi şeranê şê dewam dike êjmar zîde bî heta hin însan ji beriya salekê du salan Zaxo Duhokê wa dera mabî ew jî hatin yên Bakur ew jî hatin kampê. Kampa mezin bî dewletê jî û hem de KDP jî. Wê orgît dema wê derê hatî avakirin tirsiya. Ew quweta li wê derê çêbî tevgerek mezin bî hindekî jî tirsa re bî him pirsgirêk derê xistin. Digo alana eskerî ye. Di vê alana eskerî de kampekî siyasî anî bê avakirin wê derê yê darbe bixwe, yê nexweşî bibîne, yê dewletê nêvana dewletê nêvana orgîta anî goşî de hem pirsgirî derkeviyên bêne kuştin ew kirin bihane. Hala hala ti bihanê welî nebî yanî çi bî ji bo me şev bilav bike. Me jî ber xwe da. Me qebîl nekir. Dawiyê re teyarê dijmin hatin ser kampê gera. Teyarê dewletê hat lî da. Kubra anîn ser. Cem serê xwe rabî me şêv piştî û dewar û erebe jî kêm bî wî demî. Me tiştê xwe kêşa em hatin bêsêvê me rê de kampa ava kir. Pahîz bî zaten bi aramê bî dikişilî ta milet şepirze bî çadir û filanê welê zîte xweş ji nebî rastî milet zîte perîşan bî. Me jî got Ev ji miletekî me Kurd e. Ne mumkin e yanî hin tiştê me însanî qebûl bike. Em jî li ber xwe dîn. Bi jiyana xwe ji bo însanetiyê, ji bo welatparêziyê, ji bo kurdîniyê ne anî em ma bîjî ille em girêdayî PKK tenê bî, em girêdayî tevayî Kurdan. Pes Rastî jî fikrê me ew ê me yê PKK'ê bû. Çimkî jiyana PKK'ê dayî me rastiya PKK'ê nîşa me kî tu orgîtê Kurdan nîşa me nekirine. Ji me re negotîne. Me ew qe zor û zehmetiyê xwe kişand berçavê xwe re bûra me got ji bo ev welat ew jî miletê Kurd û bindest Tiştekî dest xwe ve bîne. Dinyayê neyê windakirin. Dinyayê bê dîtin. Heq û hiqûqê wan. Me ji bo vê ba xwe da û PKK tişta jî hat alîkarî da me. Û ya dî jî wextê ku ev tişt hat kirin KDP em netewê yekbûyî jî hindekê îqna kirin wey tişta ji me qut kirin. Yanî digot lazim e hûn alîkariyê nedin, hûn wa destek nekin. Ev e hevalên PKK ne, ev e nû ew sorûnê welê derê xistin heye. Heta em ê bêjîn netewê yekbûyî erzaq danî wê derê. Ev penaberê dinyayê wextê erzaq bir wê derê her kes xwe re bezî çû revandin birin. Hatin wê dê erebê xwe vale kirin ti kes ne milet ne zarok ti kes neçûn wê derê jî. Yanî em bijî însanekî gûrevlî yê seqampê gûrevlî çû wê derê digo em ê erzaqê bilav kî ka em milet çira nayênê. Digot danin vê derê em xwe milet bilav kin. Yanî hewce nake. Her dewî de ewa jî qebîl kir. Qebîl kirin erzaqa milet em ê bijî komîtê mehela yönetimê eva tiştên henê xebata xwe dikirin erzaqê we daxit dikirin bilav dikirin heye. Neteweyek bûyê jê bala xwe daye ev însanên hewelî orgîtlenîşkirî yanî terbiyeta wa heyî hizûra wa heyî ne însanek welê bikare birçîbînê terbiye bike, birçîbînê bixapîne, birçîbînê niza çi jî bike ewa jî fikr mezin kirin. Fikr mezin kirin cana destê xweş nekêşan. Digo em eleqê xwe leve nanî. Heta ku em bîjî wextê em açiq grevê de me ji bîr kir li wê dê penabertiya siyasî jî dan me yanî qebûl kirin. Hat qebûlkirin jî. Piştî hingê wextê fekirî ev kampe ne wekî fikrê wa dibû. Wa jî temê xwe degiş kir, temê xwe guhort, cana xwe em terk kir, cana taxa me tune kir. Ti çareş mile nekirin, car diyê me heyetiya me hat çû Duhokê Nêçîrvan Barzanî re rûnişt. Got em ji însanê Kurd î. Hezara şehîdê me pêşmerge. Di vê şoreşa mala Barzan de jî şehîd ketîne, em ji xelkê yanî miletê wa şehîdanî, em ji xwediyê wa şehîdanî, me ti tiştê xirab ji bo kurdîniyê me nekiye, îxanet me li kurdîniyê nekiye. Nêçîrvan ji we re çi digot? Digot hege hûn hevalê PKK bî, Em ne hewa qebîl dikî, em ne cih dî hewa, em ne xwarin dî hewa û em ne hewa qebîl jî dikî. Hûn kê ve diçî eleqê me li hewa tune ye. Me got em nika îxanetê miletê xwe bikî, em nika îxanetê kurdîniya xwe bikî, em nika îxanetê pêşmergê xwe bikî, em nika îxanetê gerîlayê xwe bikî. Yanî vê derê de em car dî ne wî em îqna kirî ne me ew îqna kir. Babê heyetê şiya me hat, em çûyî geliyê qiyametê, me fekirê me seh kir, me got ka çawa ne, ew jî gelî kûr e. Gelî kûr e, teng teng e jî ne ku fire ye. Yanî mo bîje cihê kampê tî de heye nîne. Tersine miletê me yê Geverê Ew pîşiya me hatibû yêdî. Piştî em hatî geliyê qiyametê rabî çi kirin? Qismekî kampê li wê derê hiştin, qismê dî ji me qut kirin. Digot bila evê dî etrûş bin. Qismê hêlan etrûş, em jê qut kirî qismen birî geriya qiyametê. Yanî ji bo çi bî? Ji bo nakokiyê nêva me re derbixe. Yanî tevilheviyê diçêke, nizane pirsgirêka derbixe. Serê Demgê cardî erzaqa me hat, helafa hat û çû. Axir qederê sê meha holî jiyan normal bû. Ji wê dewlî de bihane çêkirin, digot hevalê PKK'ê min got çi? Embargo danî ser me. Embargo danî ser me 60 û tişt roj Ev embargo ser me dewam dike. Hindek însan hebî ew jî ji bo jî ticaretê li Duhokê eleqederê xwe me vê re danî ew ji wekî ticaret. Torbê arî 20 hezara biya pênce şêsta da me. Sada biya du sada da me. Yani welê wî ticareta xwe danî me ew piyanogê avê heye. Me li wê a milet daxit. Li ser nifûsê we çendî li gorî wê me daxit dikir. Ew ji hin berî tanî ew berî têra kirê nêfî alî de ji xwe re tehtin xwarin. Şekir hin şekir ta berdaqê çayê me lê vedikir. Me li mehela lê vedikir. Wa 69 çend roja me li vî miqamê jiyana xwe derbas kir. Hin însanên me yanî zarok extiyar ji nêza de jiyana xwe jî dest da. Rastî jî bû. Piştî wê ez dikarim mînakekê bide em vane qedepe hingî şêf hingî roj ew gaza qarşî me de doşkayê bîkîsiya fîşek davêtin me heye davêtin kampê. Davêtin kampê Diyam jî mecbûrî me jî hindek heval em her ca kampê digerayî me got hin însanê sîlehlî çekdar nekevin kampê de qetil'am û filan û nekin. Em jî digerayî me dewam kir heya demgê cardî helafa hatin me re rûniştin heyetik hat got ev kampa gelê qiyametê eskerî ye. Em erzaqê nadî û em ê bidîn şeranişê em nadîn ya qiyam gelê qiyam. Ê me got em eynî penaberî. Digot ne ev alana eskerî. Yanî ew bihane çêkirin car dî kampa jîrî ji erzaqa wan negirt. Ew çadirek mezin yê dî hebî avêtin tî de milet Neçû negirtin. Got em erzaqa hewe nagir. Hûn nedî û me jî nagir. Kêm û nekir negirtin. Ew erzaq ji wê derê ma. Yên me ji li hev nîştin qira girê dan got em ê bêne. Me rabî geliyê qiyametê berdo ematê Etrûşê. Em Etrûşê demoyî cadê me kar û xebatê xwe kir eynî kar û xebat, eynî fikir, eynî îdeolojî. Mesûd Barzanî Digo malê kampa şeran û ya Etrûş û gelê qiyametê mekiye malê Awadiyê her kes helal e biçi ji xwe re bîne. Heta em nûbeçî bî zelam me extiyar hat tangê çi ser milê wî bî ev tango hêstira şidînî nîne. Jor dihawê de em ber depo avê bî. Em çûy pîşiyê me got te xêr e mimo tu kî ve biçî? Got ez hatî çi kampê ji xwe re şayî tişta bînim. Got Barzanî gotiye me herin malê weqfê ye ji xwe re bînin. Got zata pezê xwe hemî me birînin. Yanî pêşmerga birînin. Got em dê hatî bo xwe erzaq tişta ka çi heye min. Heta pîlavê şivana ji linga kir, heta cilê wan ji ber kêlî heye. Sadece de pîcemê wan li ber bû. Yanî ew qe însanekê we hebû. Tazî nerê kir. Pîcemê xwe ber anî. Şivanê me hatin bî pes. Etrûşê de cardî teyare anî. Teyarê dewletê hatin ser ev bombên agirî heye li tavê ew. Ew avê diketin ser çadira agir pî ket. Agir pî ket hema mehelê jî şewitî. Etrûşê de moyên hevala çikê go bila milet ana dawa jî nebî, erebe jî nebî. Yê ku nivîngê bika ji xwe re bibe, buhlingegê bibe, betanîgê em ê çîn nîn. Ya hindek însan wey me anî wey gûrevlî û got gelo here bijî gelê qîrgê heye. Heta wê dê bibe bila ew biçin hûn bizivirin hin dî bibine. Axir em qista hatî Nînûwa em Nînûwa de moyî de ji car dî Cardî baskû qedepê sena çi. Em ê bîjî hin miletê me yên mala zade şivanê wa qetil kirin, pezê wa talan kirin. Nînû. Hema tevayî pazê miletî hey şwêdê jî cardî talan kirin bi. Talan kirin bi KDP û dewleta Tirka cardî hevkarî di çêkirin. Gotin em ê biçîn baskî biçin ser. Anî izna xweş netewê yekbûyî jî xwestibî ne serê xwe tenê. Ew jî hevalê wan bû. Baskî li ser kampê bikiya tevayî milet yê bigirta bigirta yê bikuşta bikuşta qetil kiya nîva çi jî bikiya. Anî şorker rakiya. Heval mecbûr bî qerar girê da got em ê çire ro. Rabî şêx îvarî mexrebê milet yê el erebû yê ku daş xwe re teke lê xistin bin de niza çi erzaq ji xwe re bibiya an ji xwe neka te erzaqê yanî betanî ev tiştê nenî heta bizinê xwe hin bizin bizin hebî betanî ji xwe re lê dikin wê dewara heye betanî lê dike tiştê xwe lê dike welê didanê em hatî nehedarê em nehedarê moy sedan ji hat pîşa me eskerê wî lê dêje hin tevilhevî çêbî Fîşek berdan me ew ceylan qeta se eskerê wa ket bi sê eskerê wa mirin bî ceylan. Axir nehêlem derbas bî em ê derê mayî. Piştî em ê derê mayî cardî pahîz bî. Vêca demê berfê hat. Êdî çadir jî nema, çadirên me jî hemî şewitîn, agir berdan, nizane erzaq nema. Milet heçê ku çadirê hey cihê pêş mirova tî de bî 15 însan tî de rabe. Yanî ew qeqe tengor. Yanî cih nebî yanî. Ino naylon vedabî ew jî ev naylonigê zer bî ser xwe vedabî bo hêlî da ratkê ca tazî ma. Dar û filan jî nebî ji xwe re çêkin. Bin wê berf û baranê de ew naylon xwe de dike ber ser dike sihar em rabin me ew berf davê û me heta cihê xwe ratkê me ca dî zad kir avdî kir naylonê xwe ji berfê diweşa. Me carî ser xwe vedike heke baran bihata heta şê. Şê me carî xwe de ji ber boyê me nedike ma dî. Yanî me vê jiyanê derbas kir vê derê jî. Em hatî danîn vê derê rastî jî diya jiyana vê derê ji her derî cudatir bî. Bije çima cudatir bî? Ya nizane niho xaniyê me henin, nizane wî demî Şev û roj ba û bihor û firtone bû. Ev firtone ta tu yanî ev der hemî tarî dibî şere here pey kudu nas nedikin. Pey kudu nedîtin. Heta ha malê kiya me vê dewagî gê zarokê xwe ve şehîd ketine tî de şand. Sihara em radbî em mola yek bijî me tazeyê ku tu nas nedikê yanî hingî tozê em adikê bî me hevdu nas nedikê yanî em wê jiyanê de jiyanê gelî me leye dî ya dîje ya wextê ew firtona boyê radbî tu ji pişt dikevî ya nê milet diker hin şêva heftê însana verda hin sêva sed însana verda ya hinî jî welî bî yanî çend zarok bî wefat kirin em ê xwedî kirin. Yê dî jî toxtor hebe heger toxtor nebî ez texmînê dikim hema nîvî li vê rê nebê xistin. Yanî hingî şêv ez ê bî heftê heştê însana ve do yanî me têra wan nedikir. Yanî ew qe zehmet. Me car dî jiyana xwe ke milê ekonomiyê de jî ez bîjê ti tişt me nemabû. Welahî Canan çûyî ew kelek ber me kutekî dikirî ew jî bostik cana me dikirî cana dibû. Ew cergê avê hebîn yên herî me tavê ditî de me wî miqamê jiyana xwe dikir. Ava tehl bîya me vedixwar. Xwedê cana ew beş me re ta beqlê dihebî. Yanî wî jiyanê me vê kampê re derbas kir. Me cadî ber xwe da Axir boxçe hebî miletê Ereb xwe tera boxçê we hebî. Milet çûno boxça rojê. 5000 perê Saddam. Kî qîmetê wî jî bidin. Yomê wa 5000. Wa 5000 jî yani îhtiyacê mala xwe îvara tanî. Me welê jiyan dike. Me li ber xwe da jiyana xwe me derbas kir em tam me jiyan ava kir heta ya Ereb tatin kampê de xaniyê me ev dît got ev cihê çi ye me digot cihê pazî ye got ve sed sala em li vê dê got xaniyê bavê me ji me re ava kî got newê cihê pazê heva xweş e. Yanî me jiyana welê çêkir heye. Heke em derendemê xwe ser mala Barzanî bikî me ti qencî wî ji Kurdîniyê re nedîte. Ne ku anî îro vê embaza ser Mexmûrê tinê em dikarî bîjî. Yanî ji dîroka we welê hatiye. Heta ku vêca kampa Mexmûr, no kampa Mexmûr em ê bîjî çend hezar însan in. Em dikarî xwe bikî fidayê Kurda hemiya jî. Em dikarî xwe bikî qurbana Kurda hemiya jî. Feqet heger kampa Mexmûr biçe Hewlêr jî diçe, Serê Reş jî diçe, Nizakûde jî diçe. Heger bawer jî neke av henî ma ne li vê derê bî. Ne li Kerkûkê de bî. Ne niza kû derê de bî. Yani ne li Şingalê de bî. Ka çima terk kir? Çima berda? PKK derê xist? Na. Kampa Mexmûr derê xist? Na. Hêcet kirin DAIŞ xwe li ber DAIŞ'ê em bîjî pêşmerge hege Kurd in. Dikarî şerê bike bes mala Barzanî nehêla bike. Yanî ji bo jî çi be? Bo yê qetil an ser kampa Mexmûr jî çêbe, Şingalê de jî çêbe, di gelek derê Kurdistanê de jî çêbe. Yanî hedefa wî ew bû, amanca wî ew bû. Di îxaneta wî ser kamp û vê penabera dike bihane Êkbîna Kurda xira dike. Em ne xira dike, em ava dike. Çimanê DAIŞ hat vê derê, me li hemberî DAIŞ'ê şer kir. Çend şehîdê me çêbû? Yanî ka pêşmerge nema ev gaza heme girtin neqil miletê vê derê yê Mexmûra jêr û jor hemî berda çû. Kê pêşa wê ye? Kampa Mexmûrê ye. Çend roja li ber xwe da heta ku DAIŞ jî derê. Heta em dikarî bîjî îxaneta we li vê derê de jî hem seme çêbî hem hevalbendiya we û DAIŞ'ê hev re hat diyarkirin. Kampa me yê dî penaber bî çûn Hecî Awa niza kû de kû de hin Hewlêrê ma. Rabî çi kirin? Digo em li wê derê kampekê şever ava bikî neçine Mexmûrê. Me jî qebîl kirin. Yanî li wê derê heyet wila reqem çûyîn, me erd seh kirin, do me êketiyê jî do me alîkarî got em ê bidîn û çi dikî. Dewam kirin. Gotin Mexmûr, miletê Mexmûr herin ser gundê xwe, herin ser bajarê xwe. Mexmûriya gotin bila em ê biçîn. Got kampe, gola kampe nayê. Kampeyê Hecî Awa vê derê kampa xwe bike û nayê. Awa got wellahî kampa Mexmûr neyê em jî nayê. Qebîl nekir. Hegîl ba xwe dan hir de wî de tehdîta filana got wellahî ew neyên em nayê. Babî çi kirin ew gotinê ji me re kirî ji ser kampê me re ava bikî wê derê poşman bî carî berê me da Mexmûrê. Em hatin Mexmûrê em Mexmûrê dergedê me ava kir heta Mesûd Barzanî xwe hat hevalê me meclisê re rûniştin axaftin kirin çi kirin ma hingê jî ne hingê em eynî ev kampe ye hingê em ev kurdî hingê em ev fikrî hingê em ev niho me çi Tehdariya yan KDP kiriye yan mala Barzanî kiriye yan me tehdarî li we kiriye yan me ti tişt wa nekiriye. Yanî ti mesela xwe çi ye? Mesele ya dijminê me ye. Yanî dijminê me. Baskê lê dike, teslîmkarî qebûl kiriye, dixwaze me bifiroşe dewleta Tirk. Em gelek caran jî firotine. Heta me got kampa şeş heft kampa em hatin vê derê re derketî her kampekê teklîfa ka çend milyon dolar mala Barzanî dikine gotî vê kampê xirab bikî nekariye xirab bike. Avêca îro çi dike? Ev salan e ev embargo danî ser vê cardî em milet yê bexwe di birçîbînê de bîyê bexwe di tengaviyê de bîyê bexwe di heta ku bîra însanê xwe nexweş dikevin yê emrê Xwedê dike yanî welî ji teslîmkariya zilmê û dewleta Tirkan û qede pê nake. Îşte ev tişt heta niha ev embargo ser me hatiye dayin, ser me hatiye girêdan hîç dewam e. Û ya me ji me soza dayî şehîda hemî şehîdê Kurd a. Yê ku xwe li ber Kurdistanê de dayî şehîd kirin, xwe li ber miletê Kurd de dayî şehîd kirin. Em bejna xwe ji li ber wan tewînî, em hevalê wan î, me soz daye wan em ê li wan re bin. Heya vê gavê em sipasiya we dikî, hûn ser çava we dikî, heger kêmasî bê me hebijê me efû bike.